60 salan kece digerime nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dû rawere. Dado qurba xelkê doylanîk min doya xwe goristêna. Gotî her zemanê te Sultan Mendûh e. Gotî ez ê herim cem Sultan Mendûh. Heke navê min bibe. Malbata min wek em dibin eşîra Canbegî. Bavikê min, bavanê min eşîra Canbegî nin. Dayika min Bucaxî ye. Bavê min Kirdas e, Kurmanc e. Dayika min Zaza ye. Ez 1952 diya de wir dibêjin yanî wir nivîsandine. 01 01 1952 de ji gundê Sêwregê navê wî bi kurdî Qerbê bû lê belê tirkiya wî nizanim. Qerbêx, mintiqa Bucax e. Lora hatim dinyayê. Heta du sala sê sala em li wê derê man wir diwêne. Paşê lora wek navbera malbata me û malbatê di de pevçûn çêbûn. Hatine gundê Kopekê, gundê Hîlvanê. Bi re zêde nemane li wira malê xwe firotine. Hatine gundê Mişmişê navbera Sêre û Hîlvanê. Ez li Mişmişiyê mezin bûm, dibistana yekem min li Hîlwanê dest pê kir. Hîlwanê min dibistana yekem qedand û dibistana navî min li wira qedand. 1970 de ez çûm Dîlokê, Entabê yanî. Min mekteba mamosteyê qezenç kir û li wira min dest mekteba mamosteyê kir. Li wê derê wek dora 1965 a 65 e hişmendiya me yê netewî çêbû. Radyoya me hebû, bavê me hebû. Me em guhdar bû li ser Başûr, me guh dida ser weke bên Radyoya Başûr. Wê çaxê şer û tekoşîna Partiya Demokratîk Kurdistan herî girîng bû. Her roj me guh dida ser Mela Mistefa Berzanî, xebata wî, tekoşîna wî. Di du em ser guhdarê Radyoya Erîvan bûn. Di wir de wek hişmendiya me yê netewî çêbû. Di dibistanê de jî li Dîlokê grûbaka me yê netewperwer çêbû. Giranaya wî Sêwregî û Amedî bûn. Paşî ez du sala li Entabê mam, Dîlokê mam. Sedema xebata siyasî em sirgûn kirin. Em şandin Rîzê. Em çûn Rîzê, li Rîzê me li wê derê grûbeka neteweperwer li wira çêkir. Giraniya wî wek Serhed bûn, Agirî, Qers, vê mintiqeyê Erzirom. Bi wana ve me grûbeka wek neteweperwer çêkir. Li wira jî em dan sirgûn. Sedema siyasetê, sedema karê siyasetê. Em şandin Toqatê. Li Toqatê hêdî hêdî grûba me çêbû. Grûba me yê wek netewperwer û sosyalîst komîst çêbû. Di wir de zî em hêdî dî minaqeşe me dikirin, me got em wek Partî Komîst Kurdistan ava bikin. 1973, 74, 74 a zatan min mekteba dibistanî qedan, mamosteyê min qedan. Lê belê wezîfe nedana min. Dewletê çima wezîfe neda min? Sedema siyasetê wezîfe wek êmîna min gelek însanan nedane, nedana min zî. Me zî spasîya xwe xwest li wan me got zaten nêta me tune em mamosteyî bikin. Wê şinde me dest bi siyaseta xebata siyasetê kir. Wek me minaqeşe dikir em Partiya Komûnîstî Kurdistan ava bikin. Wê demê em bi grûba Tehaqo ve em wek têkildar bûn. Me serî de li wan li hev kir wek sîstema Sowyet. Yanî ger du partiyê me hebin, Partî Komûnîst Tirkiye, Partî Komûnîst Kurdistan. Vê çaxê me bi grûba Teslîm Ture wana ve li hev dikir û Partî Komûnîstî Keda Tirkiye, Partî Komûnîstî Kurdistan me li hev dikir. 1980 de me partiya kongre yekem çêkir. Wê şaxê me wek girêdaya TKB wek grûba Xweserî yanî rêxistina Xweserî me ava kir. 1982 de li Elazîgê, Elazîzê, me kongreya yekem pêk anî û me navê xwe kir Partî Komûnîstî Kurdistan. Wê şaxê lêdena leşkerî dest pê kir û em hetanî şeş sala li hundir man. Me me wek navenda partiyê, rêverberiya partiyê me biryar stand. Me got qet qet kadroyekî me yê dernekeve derve, em ê li hember lêdana leşkerî şer bikin. Em li hundir man, me malê xwe gişî hanî wek Amed, wek em bên Elezîz li vê mintiqê hetanî 1986 e me xebata xwe domand. 86 e em gelekî bê mezin bûn, gelek grûba xebata xwe dawî sekinandin, me xebata xwe berdewam dikir bin erdê. 1986 e de lêdanaka mezin ya leşkerî û ya wek emniyet û îstîxbarat hatin ser me, hemû kadroyên me yê navendî bi tevî de ez zî, ez vê şeya sekreterê giştî yê partiyê bûm, em hatin girtin. Em hatin girtin, me li hundir de paristina partiya xwe kir, wek me pirtûk xaseten paristina Partiya Komûnîst Kurdistan me kir û me got em partiyeke siyasî nin. Em wek ne grûbeke terorîst in, em vê red dikin. Me wê şexê ew doza xwe xiste do qala wek partiyeke siyasî yanî wek kir û biryar li vî şeklî hat dayîn. Me deh sal ceza xwar, em çar sal raketin, paşî 1990 de em derketin. Wextê em hatin girtin zatî îşkence bi me ve giran kirin. Ez û hevala xwe bi me ve hat girtin, ew jî bi me ve hat girtin. Ewa qandî saleke de ket hevala min derket, em di hundir de man. Di hepisxaneyê de zî me gelekî wekî îşkence û astengiyê girîng dîn. Em sê girtîgeha hatin wekî sirgûnkirin. Li Îstanbulê em çûn Bursê, li Bursê em çûn Çeneqelê, Çeneqelê car de hatin Îstenbulê. Di wê demê de em çar pênc cara ketin greva birçîbûnê. Ya herî girîng ez 27 ra tê de mam. Pêşî de şeş ra bê xwe û bi şeklin berdewam kir. Ew gelekî girîng bûn. Em hatin merhala mirinê. Roja 27 li Çeneqelê me berda. Wek em bên gelek cara li Bursê operasyonên mezin li ser me hatin. Wek em li mirinê filitîn gelek însanên me. Tenê ê me, grûba me ne. Hemû em bên girtîgeh. Di qurûdora wek girtîgehê de nîzika sed metro dirêj bû bi qalasa. Wek em dê hêzanê mezin kiribûn destê xwe, qerdiyan û hemû gişkî bûbûn di rêz û em dor de direviyan, digotin herin û li me dixistin. Yan tu birevî tu mêrî, tu birevî tu mêrî. Wek tu hindik ço bixwî. Li Çeneqelê, li Îstanbulê hakeza gelek dare hat ema car zî gor em bên girtîgeha Amedê ya wek em bên Qawişa 5 ya wek em bên mîna ya Enqerê şertê me hinekî sivik bûn, em hinekî dereng hatin girtin, 1986 de em hatin girtin. Em derketin şûnda xebata me yê bin erdî hêlakê berdewam kir wek Partî Komûnîst Kurdistan. Hêlaka de me dest bi xebata wekî legal, wek meşrû kir. Rojnameya Newroz me derxist. Di dîroka Kurda de tenê wê şevê me yê yekem me Weqfa Jinê Azad ava kir li dîrokê. Paşê hat girtin. Xebata me yê xorta ê jina ê wek rojnameyeke hefteyî me derxist û gelekî geş bû wê şevê Newroz 1992 diya de. Ê car cara em hatin girtin. Heqê heqê me de doz vekirin. Bûna ki bi wek bi fikrî zêde nên ser me bi navê xwe min bi eşkere nedinivîsand. Pirtûkên me hemû Se nuqta çift-yürek, Sinan Çift-yürek ne, Se nuqta çift-yürek, Se nuqta çift-yürek kî ye? Elî ye, Welî ye filan ez nime. Wî şeklî me berdewam kir. 1900 û 2010 de me biryar da me got em ê partiya eşkere ava bikin. Me wê çaxê demekê bi navê wek MESOP, destpêkirina MESOP bikin. Partiya Sosyalîsta Mezopotamya wek me destpêkek pê kir. Paşiyê 2019 de me navê partî kir Partiya Azadî û Sosyalîzm me ava kir. Me meşand hetanî 2018, 2018 Kongreya me yê sêyemîn de me biryar stand em car de vegirin ser navê xwe yê berê Partiya Komûnîstî Kurdistan wa şeş heft meh in bi wî navê em dişopînin. Ê her roj li vê derê me hê carê an terorla micadele an dozgerê em bên Amedê bana me dikin. Divên yan vî sedemî wî sedemî we ew kiriye. Berê vê heftekî car li bana me kirin. Dosya me yê 2010 û 12 vekirine. Çi ye? Li ser wek divên ortam dinlemesî divên bi tirkî. Guh dana ser me ve filan derê li gundî ve hanî kiriye, li filan derê ve hanî kiriye. Min got em partiyekî me qey em xebat dikin. Divê te qala ziqaqê kiriye, te qala rêxistinê kiriye. Min got kuro ma em rêxistin in, em ê qala rêxistinê bikin. Yanî em bi şeklekî berdewam e. Tu doza Kurd Kurdistanê bişopînî ew ê werin ser te. Têkiliya me 1984 a li Sûriyê çêbû. Qet ez derve neçûm derve di jiyana xwe de. Hetanî îro ne çûm Ewropa ne çûm Sûriyê. Car cara hevalê me li Sûriyê bûn, hinek hevalê me. Em diçûn wê derê me civîn çêdikir ez vedigeriyam. Civîneke de ez çûm rehmetî me Ezîz Mihemed dî, Serokê Giştî yê Partî Komûnîstî Iraq me dî. Hevdîtin me wê çêkir. Wê şexê em Partî Komûnîstî Kurdistan bûn. Wana zî kongreya xwe yê Ez şaşî neme çaremîn çêkirûn û xwe xwe rexne kirûn li siyaseta Kurdistan de biryar istandin ku partî rêxistina xweseriya Komînîstê Kurdistan bi girêdayiya Partiya Komînîst Iraqê ava bikin. Paşiyê qanetê me wek ceribandana me jî ji bo wan bû wek tercûbek. Paşê kirin Partiya Komûnîst Kurdistan. Bi 84 an vir de têkilê me bi Partiya Komûnîst Iraq ve, paşê jî bi Partiya Komûnîst Kurdistan ê Başûr ve têkilê me berdewam e îro. Îro jî em dizanin ku di nav Partiya Demokratîk Kurdistan de gelek kadroyên Marksîst henin. Di rêberiya Partiya Demokratîk Kurdistan de ya navendî de kadroyên Marksîst henin, em wê dizanin û em kêfxweş jî di wê lê de. Lê belê têkilê me heta niha. Partiya Demokrat Kurdistan re çê nebû. Em dixwazin demeke nizîk de herin Başûr, serî de serdanê Birêz Serok Berzanî bikin û wek Partî Demokrat Kurdistan ve wek bi têkildar bin bi fermî. Pêşerojê de em demeke nizîk de ez hinekî jiyana min bi xwe hat, em dixwazin herin Başûr serdanê Partiya Demokrat Kurdistan xin. Heta îro têkiliyê me bi fermî çê nebû. Îro li ser di xeta xebata me berdewam e. Yek, mesela yekîtî ya netewî. Du dî wî em Partiya Komûnîst in, em dixwazin wek mesela me yê çînî heye, mesela me yê civatî heye. Lê belê xebata me li herî zêde em ê li mintiqa Entab, Dîlok, Semsûr, Meletî û hetanî Qersê xebata me berdewam e. Bernama Partiya Komûnîst Kurdistan çi ye? Bernama Partiya Azadî û Sosyalîzmê ew bû. Her tişt ew bername me kir bernama Partiya Komûnîst Kurdistan. Me bername zêde neguhart. Nav hat guhartin, bal kişand. Wek bernama me Partiya Azadî Sosyalîst, Partiya Azadî û Sosyalîst de Kurdistan hebû, parçebûna Kurdistanê hebû, federalizîzmê hebû, serxwebûn hebû, hemû tiştê de hebû. Lê belê serdozger derheqê me de em hişyar nekirin. Me zanû dosya di bin wî de Wer sekinandibû. Çawa ku me navê partiyê guhart, me kir Partiya Komûnîst Kurdistan, derheqê me de doz vekirin û dozeke bi lêz vekirin. Niha me re çi dibêjin, divê hûn dixwazin li li Tirkiyê kêmneteweyeke kurdî çêkin. Hûn wek dixwazin, hûn dibên ku dewleta Tirkiyê li ser kurda herî zêde lêdan û em bên zordestî û em bên komkujî çêkiriye. Va ne rast e. Hûn divê hûn Divên bi navê wek Kurd Kurdistan xebat dikin va tişta qedexe ye. Û divê hûn wek divên çiya nîjetperest in, hûn zimanê Kurd diparêzin. Navên zimanê Kurd jî hûn zimanekî biyanî diparêzin hûn wek nîjadperest in. Me serî de wek derheqê hişmendiya serdozger re me bersîva xwe do. Dora panzdeh perlik parastina xwe pêk anî. Paşê îdianame hat, derheqê wê de me parastina xwe yê siyasî û hiqûqî da. Niha em rêya evê dipêne wek divên çi mutala dipêne. Mutala evê çi biryar bide ne bellî ye. Qenetê me ev e ku navê partiyê çawa bû Kurdistan vana derheqê me de doz vekirin. Tişkî dî zî balkêş e. Me vê merhelê de fehm kir û me pirsî lê kir. Me nirêkê qet di qanûna bingehê de û di hemû qanûnê Tirkiyê de qet Kurd û Kurdistan qedexe nine. Qet nabên Kurd û Kurdistan. Çima qedexe nekirine? Me zaten pirs kir me got Kurd û Kurdistan ne di destûra bingehê de ne qanûnê we de qet qedexe nine. Hûn bi çi maf hûn derheqê me de li ser wî doza girtinê vedikin? Me fam kir ku vana biwên Kurd û Kurdistan qedexe ye, wê şexê dîroka xwe înkar bikin. Dîroka Osmanî, dîroka Selçûqiyan, dîroka Kurdistanî ye. Eger bên Kurd Kurdistan tune ew ê Selçûqî û Osmanî çi bikin? Di nirîna min de, di wek fikr û ramanê min de me got sedsala bîsta wek sedsala em bên serokatiyê bû. Hemû partiyê de girêdayî li ser serokatî bû. Serokatî dibû em bên oportunîst, partî dibû oportunîst. Serokat, serok dibû em bên wek radîkal, partî dibû radîkal. Nek filan partî, hemû partî wir bûn. Ew di wek em bên hemû doz û mijar û wek çandiya sedsala bîsta bû. Sedsala 21 gerek va were guhartin. Ez min dixwest demeke dirêj de serokatiyê berdan. Ev du rojan vayê dibêjim. Nek tenê mesela min ê wekî tenduristiyê de, wek fikr û raman de min dixwest demeke dirêj em berdin. Min got wek postê mayînde re min got na, min derheqê wî de pirtûkek nivisand. Lê belê hevalê min gotin na. Îro niha em xortek rîçeka xortan ava dikine. Ez hêvîdar im ki rokê pêş de Ew xortê me werin posta serokatî, posta em bên rêveberiya partiyê bidin ser xwe. Yaşa salon keze digerme nizam ke kudo herim kuro le demre duro were Sado qurba xelke doylani kvindo wafa goristena. Gotî her zemanê te.